Ciwanên Encûmena Malbatê Şehîdan a Herêma Firatê ji bo danasîna komploya nehê Cotmehê ya li dijî Rêber Apo civînek li dar xistin. Civîn li navenda Encûmena Malbatê Şehîdan a Herêma Firatê bi beşdariya bi dehan endamên Malbatê Şehîdan hate lidarxistin. Di civînê de endamê Rêveberiya Ciwanên Encûmena Malbatê Şehîdan a Herêma Firatê Mihemed Mihemed axivî û got, Armanca komploya navneteweyî ji holê rakirina felsefeya Rêber Apo bû. Her wiha hate diyarkirin ku xewnên komplogeran têk çûn û bi milyonan kes li ser fikrê Rêber Apo dimeşin. Civîn bi pêşkêşkirina sînevîzyoneke li ser komployê bi dawî bû. Tiştên ku Rêber Apo dixwast di Rojhilata Navîn. Xwestin ku Rêbertî fikr û felsefeya hane ku dixwast di vê derê de bide avakirin, xwest rêve yanî Rêbertî ji wê fikrê gav şinda bavêje. Ti kesî li hemberî wê helwestê xwe dernexistin. Bi taybet dewletê hane ku dibêjin em mafê mirova diparêzin. Yanî Rêber Apo jî mirovekî ku di cîhanê de cî xwe digire û erkê ku tiştê ku Rêber Apo dixwast jî ji bo mirovahî bû. Em vê kompîlê şermezar dikin û ji dawiyê de û heta roja hîro, destpêkê de û heta roja hîro ku serokê me bi çi rengî ku kompîlo ser kompîlo lê ew kirin û dijmin gişkî dest da hev de. Yanî ne serokê me ne tenê ji Kurdan re bû, ji hemû kesan re bû û heta niha jî tecrîd ser tecrîdê. Gerez tevayî Kurd rabin ji bo vê komployê ser Rêberê Netewî. Gerez em bi xwe, em bi îrada xwe, em bi gelê xwe bi yek dest, bi yek çav, bi yek ziman gerez em vê komployê ku çêkirî em vala derxînin.